د دەستپێک کێدا ئەم خێراتنا هەموو خوانداوان مامۆستا و ڕێڤەبەریên tev çandê û stêra zêrîn dikin mêvana hazir ji beriya ku em dest bi daxuyaniya xwe bikin ji bo tevayê şehîdan em ave dixwin deqekî rêzgirtin. Şehîd ronaya riya me ne. Nahê ji bo daxuyanî bixwîne ji rêveberiya stêra zêrîn rojê ütün. Ji çapemenî û raya giştîre pêvajoya em tê de pêvajoya gelek hesas e bi taybet ji bo civaka Kurd pêvajoya girîng e. Em dizanin di nava vê sala dawî de gelek gavên nû hatin avêtin. Ji bo statuya civaka Kurd hewildarên pir mezin hatin kirin. Wek her car ev hemû pêşveçûn bi hêza rêbera û tevger azadiyê pêk hat. Em jî ji vê pêvajoyê heye dawî bawerin û piştevanin. Di demek wisan girîng de em jî weke civak pêwîst e rêxistina xwe xort bikin û perwerdekirina zarok û ciwanan esas bikin. Ji bo vê yekê navenda stêra zêrîn weke her sal di werza havînê de dewreya perwerdeya Esûrmana didin destpêkirin. Ev dewreya perwerdeya bi navê dewreya Şehîd Sîdar Amed heman demê de diyarî şehîdên tekuşîna azadiyê dikin. Em ê bibin layiqê ramanên rêbera bû hemû şehîdên ji bo civakê canê xwe feda kirine. Perwerde Esûrmanan armanc dike ku zarok û ciwan bi hêra huner dibe nasîn ji hatinên wan yên hunerî pêş bixin û kesayetek xwe baştir ava bikin. Dubare em di jiyana hemû xwendevanan de serkeftinê dixwazin. Bijî çand di hunera azad, bijî serokapû jin jiyan azadî navenda stêra zêrîn 10/6/2026.